ئەژانسەکە رووسیا ئەشکەرە کرد کۆ لەسەر داخوازا بریتانیا و ئەرێکردنا وڵاتی ئەمریکا ئەنجومەنە ئەولەهیە ناودەوڵەتی و جوینەکەی دەرباری ڕەوشە ئیدلیب و داوین پێشهاتەین مەیدانی ئەنجام بدە. ئەژانسا ڕیا نوویستیا رووسی ڕاگەهاند کە وڵاتی بریتانیا داخوازە ژە ئەنجومەنە ئەولەهی کردە کۆ جوینەکەی دەرباری داوین پێشهاتەین ڕەوشە ئیدلیب و گونداوارن وێ دزووترین دەمدە لێدارخە. دەمێک کۆ هەن ئەژانسێن دنیان رووسی دیار کردە کۆ هەریەک ji وڵاتی ئەمریکا و ڤێتنام یا کۆ سەرۆکاتیە ئەنجومەنێ دکە لەسەر vê daxwaza Brîtanî erêkirine. Ajansa Tasya Rûsî wê jî ji alî xwe ve ragihand ku biryare îro li ser xwesteka Brîtanya Encumena Ewlehiya Navdewletî civîna xwe ya awarte derbarî rewşa Idlib û gundawarên wê li dar bixe. Erdivê derbarê de emîndarê giştiyê Netewên Yekgirtî Antonio Guterres fikara xwe derbarî xirabûna rewşa meydanî li bajarê Idlibê ji encama operasyona leşkerî ji aliyê rejîma Esed û Rûsyê ve xirabûna rewşa xelkên sivîl derbirand. Beriya çend rojan jî hevpeymaniya niştimaniya opozisyona Sûriyê derbarî xirabûn û alûziya rewşa bajarê Idlibê ji ber tundkirina êrişên rejîm û Rûsyê li ser deverên bajarê Idlibê bangek arasayî civaka navdewletî kir. Kovan êrişên hovane ji aliyê rejîm û Rûsyê ve li ser Idlibê ku 75 sedî ji xelkê Idlibê jin û zarokên rawestîne. Diyar kir jî ku çekdarên rejîma Esed û Melîsên bi ser ve rojane binpêkirin û komkujiyan derheqê sivîlan de dikin. Ji dema destpêkirina operasyona leşkeriya rejîmê bi piştevaniya Rûsyê li ser bajarê Idlibê roj bi roj û hêzên rejîmê pêş ve diçin. Hetan hazê de tirî 45 bajarok û gundên Idlibê xestine bin kontrola xwe de.